Ev hemle ji Îranê dest pê kir. Çawa dest pê kir? Kurdekî Îranê Belê. Babî îmam bû li Camia Senendeç, Sine, paytextê Îranê. Sala 1870 Bi'teka tensîrî ya tebşîrî ya protestanta hatine Îranê wextê Qacarîya, wextê Safewîya peywendiyê Îranê li gel Ewropa bi quwet bûn ji kerbê dewleta Osmanî de. Manê dewleta Osmanî de Ewropa stînit heke Safewî nebane. Heke Safewî we ji rexê kêleka we ji taniştê zarve lê nedabane ew da Vienna stîn Asîma Nemsayê û da vê gav Ewropa xir misilman bit. Bes Safewîya harî kê kir dijmin Îslamê kir, harî fala kir, harî Ewropiya kir. Ku dewleta Osmanî Ewropa pêlit, quweta xwe hemî berê bidete kîrê, bidete rojhelatê biçit paytextê we bistîn, Tebrîzê bistîn û şerî gel biket. Heta dimayîka 400 sala şer di navbeyna Îraniya û Tirka çêbû Osmanî, bija Safewî bûn, Zendî bûn, Qacarî bûn heta dimayîk. Bele. Ev kurê Melay navê wî Seîd bû. Fala şiyan wî ser da bem kene fale. Navî Seîd. Kire Seîd Kurdistan leqebî û îna Hemedan û bire Ewropa kire doktor. Nojdar yani doktor yani. Bu doktor. Ew rojê mentaqê hat cayekî hate mentaqa Hewraman li mextûta digeriya. Destxetet Kurda dikevin mentaqê digeriya. Bes tabii çi min cihî li Hemedan bû. Ew hiç eleqe bi Kurda nebû eslê wî Kurd e. Ew wî wevê İngilîzî diaxift û li wêrê bû û bû hevalê Farisa. Ew ê dane rexekî. Ev 1942 mirî. 1942 ev Seîd Kurdistanê mirî doktor bû gavê jî qebrê wî li bajarê Mehabat. Bele. Hemedan. Hemedan. Cêdaxê ye Hemedan bajarekî Kurda bû tarîxa İslamê de wextê Ömerî vê gavê ji destê Kurda îna derê keş behs naket. Vê gavê jî an Faris in an Ecem in. Yani Azerî ne li wê. Kurd heke dewrobera jî nek mabin heke nehêlayne. Bila tola xwe li wê vekin ne behsî Ömerî bikin. Ömerî tarîx û coğrafya Kurdistanê ya mastelekî vê gavê bo îsbat kin. Ya mastelekî li Ömerî ne kebçik ke kebçik jî wê Çawa mazin kirî. doktor yani Ömerê kurê Xettabî Xwedê jê razî bî çi bo Kurda kir? De bes davê ew ke to em ew bide min. Kerem ke doktor. Bes tu mecalî bide min da zbet ev ka çawa hemla te ser paş di behsî bikem tafsîl. Kerem ke doktor. Ev Seîd Kurdistanî dane rexekî. Êkî de navî Reşîd Yasemî ye, Xulam Rida Reşîd Yasemî. Ev Kurdê Kurdekî Îranî ye Elallahî ye. Bijnê Ehl Heq. Û bijne xwe vê gavê Yarsan. Her navê tê ser wan e. Navê wê kevin Elîlahî ne. Ku îbadet Elî tien. Elî Elî hepîne yani ku Elî Elî gelekî ku qedr yani yani ku Xudê Xudê Elî de heliya yani ku Elî tecelliya Xudê ye. Çawa nik Mesîhiya nik Mesîhiya ku Mesîh tecelliya Xudê ye ku Xudê erdî ji tewma Xudê ye. Yani nasot û lahusot bite ek. Nasot û lahut. Evî ev hevalê şahî bû. Ev hevalê xwe Kurd e, Kurdekî Şîe ye. Hevalê Şahinşah Îranê mezin bû. Riza Pehlewî ku hukm kirî sala 1925 heta 1941. Harî karê şahid kir. Evî çi diya? Evî diya Kurdan nav Farisa bi helînit. Bele. Yani Şahinşah Arya Mihr e, yani roja Arya ye. Kurda ji nav da bi helin kete ek. Yani bişt ferqa me her du psomat ek ama mekin. Kurd nav da bi helin. Çünkü Faris quwetin hukme destê wate. Evî evî pêk ve xetek dana ku Ömerî bişkinin. Ev fala bi zidê Ömeriye. Ev Şîe û Îranî bi zidê Ömeriye. Ömerî ala esas welatê dagîr kir û agîra we tamrandî. Xetek dana gotê me hinde beytê şeirê dîtîn. Ömerî welatê me dagîr kir mentaqa Şehrezor. Ew beytê şeirê çi ne? Çi esas bonîne? Dirawin, çi doküment nînin? Sê wesîqeyet heyn yê wextê İskenderê Makedonî ne. Berî berî sala 330 berî Zayniyê ew wesîqe keşif bûn. Du bi zimanê Yunanî ye, yek jî bi zimanê Aramiyê Siryanî ye ku em vê dibêjinê Aramî diga bêjinê Siryanî. Lê keşif bûn yekî Kurdekî rezê xwe firotiye hindeka wesîqeke serrezî û çema. Ew wesîqe vê gavê jî li Me'hedil Dirasat Asyewî yê li Brîtanyê heyîn. Yek sala 1915 keşif bû, yek sala 1919 û musteşeqit Xerbî ev ders kir. Ava çi kir? Ku ne ev wesîqe heye gotî leqed hedeme el erebe zalimun menazilina min Şehrazor ila Paleyî bija bi Kurdî gotî. Kurdî. Û ew wesîqe yek bi zimanê Aramî ye, Siryanî çi eleqe bi Kurdî nîne û du şiwa jî bi zimanê Yunanî ne, Grîkî. Bele. Ave dana verî. Piştî wî kî hat? Suhufêk me hey Husnî Mukriyanî. Ev suhufê Husnî Mukriyanî şikay baya suhufî min celek jî bi xwe derê dixist digotê zarê Kirmancî. Li bajarê Rewendizê paytextê Îmara Soranî çap dikir. Ev sala 1993 bû 1947 mirî. Evî jî ev wesîqeyna ev wa derê xistî li cerîda xwe belav kir. Zarê Kirmancî heyva Nîsanê sala 1930. Piştî wê çi hatî ji katibet Îranî, Faris bit, xeyrî Farisa bit, Azerî bit û piştî wa Kurd hatin çikî Kurda piştî wa nivîsî nakirî. Mihemed Emîn Zekî berê xira nivîsî ev amaje pê nekiriye çi însanekî muhterem bû ilmî bizanî. Ev piştî wê hinek hatîn hemî amaje vê dikin. Ev Ömerî cemê dagir kirî. Û jinkên me birîn mintiqa Şerezorê û ê dagîr kirîn û ê sebî kirîn. Ev sohbeta hemiya ji virê çibû. Piştî wî yekî di Îranî xelkê Kerman e, navê wî Doktor Mihemed Îbrahîm Bastanî Parêz, Paris xelkê gundê Kermanê. Ew jî gotî wela Ebû Lulu El Farisî El Mecûsî gotî wela Kurd e. Xelkê Nihawend e Kurd e û ewî tola Emerî vekir wextê jinkê jinkê Kurda birîn jinkê sebî kirîn û Kurd kirine êtîm. Ewî li Medînê destê xwe dana ser serê wa destê wa êtîmê Kurda e. Û rabû şairekê me Kurdayê navûdeng jê eve jê neqil kir û teba ku min qalekî nexarit ser vî. Bêje alem çi divê wextê vat xwînit bes pitir ya ewlîka ye. Pitir ya ewlîka ye çimkî Ebû Lûle thabit e ku faris e. Çimkî me birayekî wî hey birayekî wî tabiî ye biştete el farisî û musteşeq jê biştete el farisî qetele Umer mewla farisî qetele Umer taene Umer mewla farisî yanî tarîxê de thabit e ev e. Bêje ev hemle ser vê de ye ser vê de.